Demokratîk demê ku were meşandin bi hilbijartinê û ew Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed derbarê naskirina Rêveberiya Xweser û entegrasyonê de nirxandinên girîng kir. Newroz Ehmed anî ziman modêla Rêveberiya Xweser ne tenê ji bo Kurdan, ji bo tevahiya Sûriyê modêla herî rast e û wiha got, Em li ser vê modelê israr bikin. Ji ber modela ku aştiyê ji gelan re bîne û pirsgirêkan bi rêya demokratiyê çareser bike ev model e. Lê heta ku wisa nebe xeterî her hene. Fermandara YPJ'ê derbarê bandora regeşiya heyî ya li ser têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de wiha got. Kûrkirina nakokiyan û dirêjkirina şer ji bo DAIŞ'ê û komên din yên çete, zemîna xwe xurtkirinê ava kir. Ji ber vê em dibînin ku di demên dawiyê de êrişên xwe zêde kirine. Vê yekê ji bo herêmên derveyî Sûriyê jî derfeta xwe birêxistinkirinê û tevgera çeteyan zêde kir. Ku gelek kesê ê ku nezan ê ku dibin alet ji vê siyaseta hêzên desthilatdar e, ji hêzên Newroz Ehmed da zanîn ji ber hikûmeta veguhêz nikare artêşek ku li ser tevahiya Sûriyê serwer bi ava bike, rewşa li Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê, parçebûna li tevahiya Sûriyê, êrişên li dijî Durziyan bandorê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dike û wiha dewam kir. Ya rast lihevkirineke li ser bîngeha demokratîk e. Şandeyên Qesedê û Rêveberiya Xweser ji bo pêkanîna lihevkirinê û beşdariya hêzên Qesedê ya li nava artêşê xebatên xwe didomînin. Tevî vê, li dijî hemû rewşên ku diqewimin jî amadekariyên me dewam dikin. Ji ber gelek xeterî hene. Ji bo gelê me mijara xweparastinê ne mijarek ku dewrî hinekî din bê kirin. Bi vê jehra ku dixe nava civakê de çawa ku civakê bi xwe xwe tune dike, bi hev re dide şerkirin. Newroz Ehmed derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk û bandora wê ya li ser Sûriyeyê de jî diyar kir hemû pirsgirêk divê ne bi rêbazên leşkerî lê bi danûstandin û rêbazên demokratîk bên çareserkirin û got, Pêşketina vê pêvajoyê ji bo çareseriya hemû pirsgirêkên li herêmê erênî be. Em jî li ser vê bîngehê xebatên xwe didomînin û hevdîtinên xwe dewam dikin. Tevî hemû hewldanên xerabkirinê jî em heta dawiyê ji bo çareseriyê vekirîne. Em dijî provakisyonan hêzên xwe timî hişyar dikin. Ne ji bo ku em lewaz in, ji bo ku em çareseriyê li derveyî şer digirin bi baldarî tevdigerin. Gelên Sûriyê gelek berdêl daye. Ji ber vê em li şûna şer, dixwazin bi rêyên aştiyane û lihevkirinê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Em êrişî kesî nakin û şer jî naxwazin. Lê dema li dijî me êriş bên kirin jî em ê weke mafekî xwe biparêzin.